Îro roja me ye temaşevanên hêja. Salê carekê cejna me rojnamevanan e. Ev roja rojnamegeriya Kurdî pîroz be. Yekemîn rojnameya Kurdî berî 127 salan roja 22 yê Nîsana 1898 li Qahîra li paytexta Misrê ji aliyê camêrê Kurd Mîr Miqdad Mithet Bedirxan Beg ve bi navê Kurdistan hate derxistin. 3000 nusxe, 3000 tene jî hatin çapkirin, belaş li ser xelkê dihate belavkirin. Piştre binêrin Osmanî pê hesiyan. Kesên ku rojname derxistibûn tehdîd kirin. Bi kuştinê tehdîd kirin, bi girtina rojnameyê tehdîd kirin. Ji ber wê yekê jî xwediyên rojnameyê neçar bûn wê bibin Brîtanya, bibin Swîsera. Hejmara herî dawiyê hejmara 31ê Di sala 1932 de li Cinêv li Swîsre derket. 15 Gulana 1932 jî li Şam paytexta Sûrî Celadet Bedirxan Beg kovara Hawar derxist, alfabeya latînî ya kurdî jî wî afirandiye ji xwe. Her demê dibêjim binêrin temaşevanên hêja hinekî behsa xwe bikin. Xewna min ew bû rojekê dema ku yekî ji min pirs kir dil bixwîn çi karî dikî? Bêjim rojnamevan im. Yanî min xewna xwe bi rastî bi cî anî. Binêrin ev 30 sal in karê rojnamegeriya televîzyonê dikim li ser hev. 30 sal in. Yekemîn televîzyona kurdî li ser sateleytê Med TV bû. Sala 1995an li Bruksel paytexta Belcîka dest pê kir. Min jî wê salê yanî berî 30 salî yekemîn bultena nûçeyan pêşkêş kir. Rûdaw jî niha yekemîn televîzyona kurdî ya taybet e bi nûçeyan ku bi kurmancî û soranî weşanê dike û ji Kurdistaniyan re Rûdaw niha bûye jêdera sereke ya nûçeyan ya bawerpêkirî.